Ji bo şehîd Nûredîn Sofî li bajarê Qamişloyê konê sersaxiyê hat vedan. Li wê derê jî yek ji hevreyên wî Nûrî Mehmûd ji Ronahî TV re behsa kesayeta Nûredîn Sofî kir him jî têkoşîn û berxwedana wî. Ew dibêje ku li Rojava Nûredîn Sofî di qadên leşkerî, siyasî û civakî de her tim di asta pêşengtiyê de bû. Nûrî Mehmûd got, Dema ew îro behsa Sûriyeke demokratîk dikin, Ev hemû bi saya kesên wekî Nûredîn Sofî hatine qezenckirin. Yekî ku pêşengtî ji bo şoreşa Rojava kir. Di hemû saziyên Rojava de bi taybet jî saziya leşkerî de xwedî nerîn bû, xwedî proje bû, xwedî fikir bû, xwedî pêşengî bû. Ji bo vê di Rojava de di hemû sazîbûyîna wîna de xwedî kedekî pir mezin bû. Bi pêşengtiya xwe ku ji demên ku ti kesî bawer nedikir, demên ku Kurdistan wek xeyal bû, kesayetekî şorişger wek xeyal bû yan jî kesayetekî azad wek xeyal bû, ji wî demî de dest pê kir. Di wî demî ti îmkanekî wer qasa mezin nebû. Tamamen însanekî ku xwedî îrade be, xwedî îman be, xwedî biryar be, ji derveyî azadiyê ti tiştekî din qebûl neke, di demekî vî rengî de biryara şoreşê girt û şorişgerî dest pê kir. Kesayetekî bi vî rengî bû ku di zakîreya siyasî ya civakî de kesayetekî pir kûr bû, lêkolîn kiribû, di dîrokê de pir kûr bû. Ji tecrûbeyên dîrokê gelek mînak derxistibûn, gelek tecrûbe derxistibûn. Di heman demê de di hemû hemleyên ku me eskerî dest pê kirin de, di amadekarî de, di pêşeroj dîtin de, derheqê pêşerojê de pîlankirin de yan jî texmînkirina dijmin çawa hereket bike de xwedî pêşbîniyekî pir xurt bû bi rastî. Em dikarin li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê behsa projeyekî bikin, behsa civakbûyînekî bikin, behsa sîstembûyînekî demokratîk bikin, behsa meşrûekî ku bûye hêviya Sûriye bi giştî bikin. Ew jî ji ber gavên destpêkê yê ku Rêheval Nûredîn Sofî avêtine. Yanî şehadeta Rêheval Nûredîn Sofî, ew şehadet ji bo me erk e, ji bo me perspektîfekî nû ye, ji bo me berdewamkirina di pêkanîna armanc û hedefên şoreşê de ye. Ev ya ji bo me telîmatekî demê ye. Ev jî bi kesayeta xwe yê fedayî.